Ez ê niha biçim Dêrsimê ji wê derê Serokê Beşê Civaknasî li Zankoya Dêrsimê Doktor Elî Kemal Ozcan bi riya satelîtê li gel min e. Doktor Dembaş meraq dikim yanî ev Elewî çi ciwan çi jî yên din dengên xwe li gora çi faktoran didin partiyên siyasî yanî li ser çi bingehê di nava partiya de dengê wan parve dibe? Ez pêşta vî bibêjim, niha Elewiyê pêşta li ser Elewiyê Dêrsimê biaxifim. Lê çike Dêrsim weke merkezê Elewiyan tê dinasin û nifûsê vir jî di serî de 95 Elewî ne bi rastî. Niha hilbijartinê de mirovekî rayê xwe dide li ser tu tiştan du tiştan qerarê xwe dide bingehiyê de. Yek umûd e, hêvî ye, yek jî tirs e. Niha Elewiyê Tirkiye, Elewiyê Dêrsimê piranî jî dengê xwe piranî li ser tirsê xwe û endîşeyê xwe ewik dikin. Yani qerarê xwe didin. Elewiyê me yê Tirkiyê li bi sed salan bi paşiyê de jî di tarîxê Cumhuriyetê de her daîm her Zaman ez dibêjim ji dewletê ji cumhuriyetê gora xwe zerar dîne dibêjin. Ê dêrs qatlîamê dêr sal bû. Hîna ji bîr nekirine. Bûyne ditirsin ki ez dibêjin ki va dewleta ki kete derekî tengahiyê wê li me bixine. Li me bindest bike. Li me bipelixînî. Ji wî jî ji bo wî jî Elewiyên Tirkiyê pirranî dengê xwe ji dûrî AK Partiyê diqewimînin dê qerarê xwe didinê. Lê li dora CHP û BHDP qerar pêvajoyê qerarê pêşta diçe. Ji bo wî jî piranî em bêjin gelemperî li Tirkiyê li dora CHP'ê diçin çik ew CHP'ê weke partîkî pozîtîf pozîtîvîst yanî partîkî ki li hemberî Îslamê wana protect dike wana qoruma digirî korumayê Doktor Doktor te te bo wî jî ji CHP piranî dûr diparêze. Yani ji Belê. Ji Doktor CHP dûr nakevin piranî. Yani tu daxwazeke Belê. Ji xeynî ji xeynî ew tirsa ku te behs kirî yanî tirsên berî niha mane, rastî qetlîaman hatine, gelekî êş dîtine, sirgûn dîtine, komkujî dîtine. Ji xeynî wê ez werim ser meseleyeke din. Elewiyên Kurd, ez behsa Elewiyên Kurd bikim. Tu daxwazeke wan ya konkret heye li Tirkiyê? Yanî tiştekî netewî ye, di warê netewî de dixwazim bizanibim. Di warê netewî de tu daxwazeke wan heye? Halê netewî ha. Niha warê netewî de Elewiyê Kurdan ji gora Kurdê Sunî, Kurdê Musliman waliyê netewiyê wan zeyîf in. Em Kurdî de Tirkî de xeberek heye dibêjin ki Tirkî de heye vegerînim Kurdî dê ku derê te îşiya can canê te di wir de ye. Elewiyê Tirkiyê aliyê Kurdeyatî de êş dîtine. Ez dibêjim baş dîtine ama qaşo Elewîtiyê nedîtine. Elewîtiyê wan bêtir ji dewletê, ji hakîm îdeolojiyê zerar dîtine, baskî dîtine. Ji bo wî jî aliyê wan ê netewî pişekî şûnda ye. Ji bo wî jî ev kîjan hêz ki li hemberî dewletê ye, kîjan hêz ki hemberî Îslamê ye, heh li kî mesela li vira jî ez dibêjim seçimê çûyî da, hilbijartinê çûyî da danê HDP. HDP ne ew e ki işte hêzekî nav netewî ye, hêzekî ulusal em dibêjin ulusal kurtuluş yani hêzekî neteweperest e ya. Ne li ser wê disekinin. Ew endîşeyê wan ê bingehî li ser elewîtiyê ye û li dijayetiyê dewletê ye. Dibêjin ke ev hêza HDP ya jî pkk li dewletê dixine, li hemberî dewletê hêzek e, ji bo wî jî xwe li ser HDP'ê dan. Niha di vê bijartinê de piçekî wê bê guhartin, li dişan jî li ser HDP'ê piranî bisekinin ez bawer im. Ama disan jî ber bi CHP'ê jî wê biçin çunki ev vê cara taybetî li Dêrsimê ev çatişma sûrecî em dibêjin ev li pevçûnê navbera dewletê û PKK'ê de piçekî ev hevkî ev şive xistin. Yanî çi ki çi ki gelê Dêrsimê bi taybetî ji şerê ditirse. Her tişt şer. Kemal belê. Serokê CHP meselen Kemal Kiliçdaroglu xelkê Dêrsimê ye. Qet yanî te tesîra ji ber ku ew xelkê Dêrsimê li ser dengan dibe yanî te tesîrekê li ser parvekirina dengan dibe. Dibe tabî bi taybetî Tabî kî bi taybetî ev dibe lê berê hilbijartinê çûyî de me dît ku ev tesîra ne gelekî xurt e, ne gelekî garantî ye. Mesela du tene li vira miletvekîlî her dukan jî HDP'ê derxist. Ji bo wî çiki CHP li hemberî dewletê hêzekî mezin xwe nîşan neda. Hêzê mezin pkk û HDP dît gelê Dêrsimê. Ama vê cara ez dibêjim tesîra Kiliçdaroglû li dişa nişiva piçekî bê. Bi ne gelekî ez dibêjim mezin ama ûla wisa xuya dikir ki tesîrê Kiliçdaroglû piçekî disa xwe nîşan bide vê hilbijartinê de. Belê doktor li gora okey li gora hilbijartinên heftê hezêranê wê ferqeke çawa hebe? Yanî di navbera heftê hezêranê û yekê meha bê yekê mijdarê de. Niha heftî heftî Hazîranê yê Kurdan hemûyan û yê Elewiyan jî, Elewiyê Kurd yê Dêrsimê jî li ser HTP'ê bo sebebekî taybetî sekiniyan. Çike baraj, meseleyê barajê hebû. Meseleyê barajê û HDP'ê weke meselekî namûs meselesî bû. Ez wilo bêjim, îfade bikim. Ji bo wî jî Kurdê ke li ser Kiliçdaroglu, li ser CHP'ê sempatî xwe hebûn, wan jî rayê xwe dane HDP'ê. Gotin bila HDP derkeve û va şer bisekine. Çike HDP ke meclîsê de xurt bibe, Wê meseleyê Kurda, meseleyê çatişma li meclîsê de hal bibe, bê çareser bibe. Ji lê va hêviyê wan piçekî xelet derket. Çike heyştê miletvekîlî, heyştê mebûs derxistin HDP'ê li çerke ev xilas bû piştî piştî hilbijartinê û ev miletvekîliyan Tesîrîkî wan ji jiyana rojena de derneket. Meclîsê de dengê wan nehat. Ji bo wî jî. Belê. Tiştekî din. Belê. Yanî gelê gelê Dêrsimê. Ti girêdaneke. Gelê Dêrsimê. Ti girêdanek xurt xurt di navbera Elewiyên Dêrsimê û Elewiyên li ku li metropolên Tirkiyê dimînin û heta li Elewiyên li derveyî Tirkiyê heye. Yanî tesîra dengê wan li ser hev heye. Tesîrê li ser hev dikin, li ser dengê hev dikin. Tabî kî. Tabî kî heye. Ez çi bêjim? Niha Elewî kî Dêrsimê, Kurdê Elewî, Elewiyê Tirk bêtir ji xwe nêzik dibîne. Yanî li wir meseleyê elewîtî pêşdatir e, ew kîmlîk yanî ew nasnameyê elewîtî pêşdatir e. Çawa ku min got Kurd teyîşiye ca canê te wir de ye. Elewiyê Dêrsimê îkî Kurdekî Sunnî mesela ji xwe dûr dibînin piranî. Ama elewîkî Tirk ji xwe nêzik dibînin. Ji bo wî jî ez dibêjim mesela gelemperî li Tirkiyê ew têkiliyê wan da mesela elewîkî Tirk telefon bike Kurdekî elewiyê Dêrsimê bêje ya em vê cara bidine partiya CHP'ê ew tesîrê wî bêtir e li ser Kurdekî yani Sunî li Tirkiyê ez wî bêjim. Gelekî spas doktor. Ev yanî aşkere ye. Zor zor spas, gelekî spas. Belê, zor zor spas. Gelekî spas Serokê Beşê Civaknasî li Zankoya Dêrsimê Elî.